Li herêma Rojava Bakur û Rojhilatî Sûrî em dizanin ku derdora mehekê ye cotkar êdî di nava erdên xwe de ne û pembo berhev dikin. Rêveberiya Xweser ragihand ku wê serê tona pembo bi 600 dolarên Amerîkî bikere. Bi tevî ku îsal rûbera pembo kêm bû, tenê 250,000 donim bûn, texmîn hene ku wê 70,000 ton pembo jê vegere û ev jî rêjeyeke pir kêm e li gorî dewlemendiya axa Rojavayê Kurdistanê. Lewra cotkarên herêmê dibêjin nirxê ku hatiye diyarkirin kêm e, bi gotineke din dibê hesabê wan û sûkê li hev dernakeve. Ev cotkarê bi navê Sexer Seydo ye yê ji bajarê Til Temrê ye wek hûn van dîmenan de dibînin wî berhevdana pembiyê xwe ber bi dawî kirviye lê dibêje ji ber ku wî ruxset negirtiye Ew nikare pembiyê xwe bifiroşe, tenê rê li pêşiya wî ew e ku bide bazirganan. Em ji termên rewşa pembo ji ber germayiyê gelek zehrê pembo weşiyan û adî em pembo ano ka ev pembiya îsal em teqrîba 15 16 av me dayiyê. Ev av giş bi mesrûfê bi mazota biha em dikirin û ji ber yek jê ez meselen ruxsa min tune yê. Anoka ême me ev sehra gotin 600 nawefe ebeden. Yani hege kêmî 700 800 bi nawefe. Ji ber ev seher semad buhayê anoka berhevdana umala umal yani hewaşa pembo kîlo bi hezar hezar û sed sed wereqî bê û ji xeyrî neqla wê bi seyarê umala dibû tînê herûye 150 hezar. Ê çima wê çawa wê biwefe bi şesidî. Û wexta ku ruxsa me tune ye em difiroşin tucara. Tucara istihkamê me dike 600 450 dime. Ka wê çi bimîne wê çav bikin. Edî rewşa pembo îsal ne zêde yî. Pembo yanî kurim lê xistî, nexweş ketî û ji ber ku îsal me tu qûrî negirî pembo wele. Yanî me her tiştî ro firandî yanî dama a a a kafî me dayî. Bi ser vî karê ku me giş kirî û pembo îsal ne zêde yî. Nexweş ketî pembo kurim lê xistî. Em bi ro taqa av didin û bi şev ser motor av didin û xwedê giş mazota buhayê. Niha ser çawa ye ji bo te? Ê wallah ser yani 600 yani baş û ne baş.